Tevî nerazîbûna Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê lê tevgera Civaka Demokratîk beriya niha demê hilbijartinên encûmenên herêmî yên devera Cezîreya Rojavayê Kurdistanê diyar kiribû ku wê di 8 meha Gulanê de encam bide. Lê duhe encamdana wan hilbijartinan ji bo demekî nediyar hat paşxistin. Li gorî ajanseke nêzîkî Partiya PYD ku Encûmena Yasadanînê ya Kantona Cezîreya ku PYD û hin hevalbendên wê li Rojavayê Kurdistanê ragihandiye ku li ser daxwaza Komîsyona Bilind ya hilbijartinan wan encamdana hilbijartinên şarederiyan ji bo demekî nediyar paşxist. Li gorî Encûmena Yasadanînê ya girêdayî tev demê ve ku li ser daxwaza Komîsyona Bilind ya hilbijartinan ya Kantona ku wan ragihandiye Encûmena Navborî biryar di civîna xwe ya di roja 11 vê mehê de daye ku hilbijartinên encûmenên herêmî li Kantona Wanê ku biryar bû di 8 meha Gulanê de bihata lidarxistir ji bo demekî nediyar were paşxistin û sedema wê jî neamadebûna Komîsyona Navborî ji bo encamdanê. Her wiha Encûmena Navborî girêdayî tev demê ve biryar daye ku komîteyek ji Komîsyona Hilbijartinan û Komîta Yasayê ya Encûmena Yasadanînê û hinekê endamên heman encûmenê ku hemû bi ser tev demê vene ava bike da ku guhertinekî têxê demê encamdana hilbijartinan de. Ev duyemîn hilbijartinin ku li Kantona Cezîrê ya ku ji aliyê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD û hevalbendên wê di 21 çileya sala 2014 de hatibû ragihandin dê birêve biçe. Piştî hilbijartinên şarederiyan ku di 13 Adara Borî ve hatibû birêve çûn. Ji ber wan hilbijartinan Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê di daxuyaniyekê de ragihand bû ku wê heta niha îtiraf bi Kanton û rêveberiyan nekiriye. Lewma ew her hilbijartinekî ji aliyê wan vered dikin. Serokatiya Herêma Kurdistanê jî di daxuyaniyekê de helwesta xwe ji encamdana hilbijartinên şarederiyan li Cezîrê anîbûn ziman û ew hilbijartin red kiribûn û ragihand bû ku her gavekî yek alî li Rojavayê Kurdistanê nayê qebûl kirin. Li gorî yasaya encûmenên herêmî ku di 2 Cotmeha sala 2014 de ji aliyê Encûmena Yasadanînê ve hatibû derxistin divê li hemû bajar, bajarok û navçeyên Herêma Cezîrê encûmenên herêmî werin avakirin. Ev encûmen yekser girêdayî Encûmena Rêveber û desteyê wê ne. Li gor vê yekê hemû biryarên ku ji aliyê Encûmena Rêveber ve tên standin ji aliyê van encûmen û ofîsên girêdayî wên ve tên pêkanîn. Komîsyona Hilbijartinan a Herêma Cezîrê biryar dabû ku di 8 Gulana sala 2015 de hilbijartinên encûmenên herêmî werin lidarxistin û Encûmena Yasadanînê jî ew biryar pesend kir.